Li Diyarbekirê tîma futbolê ya Tirkiye û Skotlandê tên beramberî hev. Beriya hevrikê alîgirên Skotlandî jî yekem car serdana bajêr kirin û ew bi baldarî Diyarbekirê nas dikin, welatiyên Diyarbekirê jî eleqeyeka zêde nîşanî Skotlandiya didin. Karsaz, dikandar û rêvebirên otelên li Diyarbekirê jî balê dikişînin ku li Diyarbekirê lidarxistina organîzasyonên wiha bi her aliyê xwe sûdbexşiyan peyda dike. Maçên ewa li Diyarbekir leystika wan ji bo gel gelek baş dibe. Dervayî welat gelek xerîb tên. Hem kultura me nas dikin, hem xwarina me nas dikin. Çand û hunerê me divînin, hem jî çand û hunerê wan divînin. Û servîkasî ji bo bazirganiyê jî gelek Em kêfxweş dibin, alîkar dibin, em ji wan re alîkar dibin û dinyayê me bidin nasandin ji bo wî qasî gelek baş tê. Li gor daneyên ku fermî hatine ragihandin 1100 alîgirên Skotlandê hatine Diyarbekirê û Skotlandî jî kêfxweşiya xwe ji demên ku li Diyarbekirê derbas kirine radigihînin. Very much looking forward to the match. We're really excited. Me sefera xwe ji bo bajarekî gelek xweş kiriye û em hatine bajarekî ciyawaz. Welatiyên li vir helwesteke baş bo me nîşan didin. Her ku me dibînin bi keyfxweşî silav li me dikin û hezkirina xwe nîşan didin. Li gel ku em alîgirên tîma futbolê ya hevrik in jî wek alîgirên xwe me pêşwazî dikin û helwesta wan dostanî ye. Em jî bi awayekî azad û ewle di nav civakê de digerin û hewl zêdetir naskirinê didin. Yeah, we are here to enjoy this. Li vê derê şopandina hevrikiyê cihê kêfxweşiyê ye û bi mebesta hevrikiyê be ji hatina wê derê me keyfxweş kir. Bi vê sayê me Diyarbekir nas kir û em dan û standinan dikin. Em keyfxweş in ku li bajarekî wiha fantastîk in û dema me jî gelek xweş derbas dibe. Hevrikiya Tirkiye û Skotlandê di 16 Mijdarê de demjimêr bîstan de dest pê dike. Heta niha Tirkiye û Skotland carekî hatine beramberî hev û di wê hevrikiyê de jî Tirkiye çar beramber du do bi ser ketiye. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.